ام دەستپێکی خێرهاتناوا dikin. Em dikesete şehîdên meha Adarê û bi taybet ji bo şehadeta siyasetmedar Rewşenbîr û welatparêzên Kurd Salih Müslüm ve dixwînin deqeyek rêzgirtin ji bo giyanê şehîdan. Şehîd ronahiya riya me ne. Armanca çalekî me azadiya fîzîkiya rêberapo ye. Heya rêbertî fîzîkî azad nebe wê têkoşîna me berdewam be. Em îro dibînin fikrên rêberapo ji bo civakê nefesgirtineke. Heger ku rêberapo di zîndanê de ye û dikare gelê Kurd ji komkujiyan biparêze, heger ku rêberapo fîzîkî azad bibe wê giştî cîhan li ser fikrên rêbertî di nava aramiyê de jiyan bike. Ji bo vê em silav û hezkirinê xwe ji bo wan kesan dişînin yên ku ji bo azadiya fîzîkiya rêberapo têkoşîn dimeşînin. Em weke şagirtên rêberapo heya rêbertiya me bi awayekî fîzîkiya azad nebe, em di nava xwe de nebînin wê têkoşîna me berdewam be. Em dibêjin bê serok jiyan nebe, jin jiyan azadî bijî rêberapo. Bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe, bê serok jin jiyan azadî. Bêjî serok ako.